Ûsû min dixwaze lo min nayadinê. Heyfa Hesenî mala mele Musûne mîrê kuştinê. Konê qelinê xwe bistînin bû silamê rayîşa dunê. Ocaxê law kor bi qîzêk digrê dibê mi bê dinê. Axey waxey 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 wayax lo mala ya min ê way. Derketin çayê bilêye lo navmaya ziyaya. Ez û Hesenî mala mile Musû bevra ketin kêf henek û yo yo la qerdiyaya. Min dî Hesenî mala mile Musû destê xwe avitî herî morî mircanê gerdena min a ya ya lo serxeyetiyaya. Ez û Hesenî mala mile Musû ji xwe re hûrî kurî yek lo lê geriyaya. Min ê bala xwe berdayê gulek ji loxa şewitî ji koka darê bêjine divaya ya lo ditereqiyaya. Bejna Hesenî mala mile Musû fenanî dara çinarî çilka vitî qefesê li ber çavê min gul birêyê yê lo wergeriyaya. Axey waxey waxey waya xilo malaya ya min ê Heyfa çavê reş û belek nibûyo lo wexşeyetinê. Hesenê mala Mele Mûso nemêrê kuştinê. Hela bala xwe vê gelo heyfa çavê reşo belek nibûyo elo wax ketinê. Xweş kekê yên bi derê siyar bûn te vî dengê ji Sûr û bedenên Amedê wergirtiye te ji baxçeyên Hewselê yê Amedê wergirtiye çi xweş çi dengekî sa pak wellay yanî ê ku êdê şiyar nebû min em bêjin êdî bi vî dengê ji min şiyar nebin êdî bes êdî ji xwe re razên belê temaşevan nêja bi dengê xweş yê Îbrahîm Ünlü hunermendê me. Me dest bi em ê sohbeta xwe bikin. Mêvanê me yên hêja niha li vê derê ne dema em dibêjin dengbêjî û dengbêjê me çiqas hêja ne, çanda me, kultura me herî zêde û xwediyê wê mîrateyê dema ku em dibêjin bav û bapîrê me heta vê rojê bi xêra wan, bi saya wan hatiye folklora em dibêjin yan jî edebiyata devkî ya kurdî. Bi saya dengbêjan wiha heta îro hatiye. Me got Kekê Îbrahîm Ünlü bi xêr hatiye ser çawa re hatiye. Lewra me got ji Amed dema ku me got ji wê derê wergirtiye ya kekê me ji Amedê ye ji Diyarbekirê ye Lomanê ji xelqê wê derê ye. Pismamê dîsa em bêjin Kekê Îbrahîm Ünlü jî Rêz Elî Pasînî li wê derê ye. Kekê Elî Tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Ser sera saxbî. Hûn jî sax bin û helbet em dema dibêjin em di neyê dem jî di tembûrê de dîsa em bêjin mêvanê me yên hêja hene. Muslih Uçar hatiye bi xêr hatiye. Îro em ê bêhna te gelek em ê hem bibetlînin hem jî em ê bêjin pêdiviya me pir pê ve heye ne hesab bi bilûrê û ji herkî din ve tembûrê de jî kekê Tarix jî ew bi tirkî Helbet zanê kurdî ew ê nikaribe beşdarî em bêjin sohbeta min bibe lê belê ew bêje dengê sazan besî we ye. Dengê tembûra min, melodiyê min besî we ye. Ew jî bi xêr hatiye. Hoş gelmiş. Hoş bulduk. Sefa getirmiş. Sağ olun, hoş bulduk. Belê. Helbet vêka devam dibêjin her du mêvanê me ji Diyarbekirê ne. Qisima me hevdu ne. Lê belê paşnav cuda ye. Bi çîrokekê em dest pê bikin. Hem di vê navê de Kekê Îbrahîm bira bêhna xwe bide. Me wî da westandin bira. Keke Elî behs bike. Keke Elî vêga paşnavê te Pasîn ye. Tu ji Meletiyê tu ji Amedê û pismamê ew dû ne. Kî vêga rast dibêje? Kî yan çi ye? Çîrokeke çawa ye? Na em kalê me ji Amedê hatine. Yêleşmiş Erzurumê bûne. Koprikoy ha. Qereya Koy bûne. Na li Erzurumê çar heb gundê me hene. Ew ku me qebîla me jî Fîsî ye, em ji Fîsî ye. Dibêne Fîsî yani qebîle Fîsî olarak tune ama dibê Fîsî yani em Hesenî ne. Em Hesen, e. E, Hesenî ne. Elî Sedike ez. Pismamê min Îbrahîm jî ji bavê min. Em leya pê hev in ama soyisma me ayrî ye. Erê, e, ez ji wiya pirs dikim. Îja dis ez bira Elî misade ke Ez anlatmış kim na di sefer belge de em bêjin gava göç kirinê ji Erzurumê çûne Meletiyê. Erê. Çûne Meletiyê li wê derê de tu zane gava di zorê de kes kesî nebî xwedî ji bavê Elî navê wî Riza bî. Erê. Bavê wî teslîmî axakî dike dibê tu li wir li ber yanî heywanê min bi zaro bî. Ji jê re gotine mala Bavê te ji vira bar kirine. Çûne gundkî dinê. Ew jî zaro bûye. Ew jî bi pey wan kevidiye wey li vira ez hiştime çûne. Gava çûye wenda bî. Bavê wî geriye nedîtî. Ja kalkê me yê Riza li wir mezin bûye, zewicîye, bûye muxtarê gund. Ja gava li wir zewicî jê pirsîne demekî soy sim wê çaxê derketî da çi bî ez nizanim jê pirsîne gotî tu ji kû gotî ez ji Erzurumê me gotî ji kîjan gundî gotî ez navê gundê xwe nizanim ji ji me re dibênê Pasînler yanî qeza me Pasînler e li wir soy sima wî Pasînlî lê xistine ya me Ünlî ya wan jî Pasînlî ye em hema eynî kura pê hev in. Bi vî şeklî bajêr jî guherî. Eynî bajêr jî guherî. Paş navê ne rûnê lê em dibînin xizm û merivê ew dûne. Bi vî şeklî ya dema koça derê we te gote kekê te qal kir û di vê navberê de vêga bi eslê xwe ji Erzurumê ne yan ji Amedê ne? Eslê me ji Diyarbekirê. Ji Diyarbekirê. Ji Diyarbekirê Amedê gundê Fîsya hatî Erzurumê. Erê erê erê. Ji di wê arê de göç bî. Demekî ji wir hatine Erzurumê di wê arê de candî göç bî. Yanî bo Demekî çend sal beriya wî hatine Erzurumê. Koç mesela me got Kekê Îbrahîm vêga koç dîroka di tarîxa kurdan de yanî yek sernavek sereke ye. Koç bûn, koçberî. Yan car caran bawekî xwezayî, belkî hem bijin hin tiştên bûyerên xwezayî, sirûştê belkî koç kirine yan jî ji ber şer yan jî ji ber hin tiştên cuda cuda Yan ji ber tunebûnê. Mesela em ji Erzur mesela ji Erzurmê em hatin Enqerê. Mesela li vira însan ema terî cîkî tu mêze dikir li wir dimînî. Yanî koç wer Dêrken were yanî mesela pirê me hinek pismamên me çûne Îstenbolê, hinek li Enqerê ne, hinek li Melmeket in, hinek can li Diyarbekirê ne. Yanî wer ku der ji milet re rehet bi li wir in. Yanî nesîb, qismet, non li ku bi li wir in. O bi vî şeklê Bi vî şeklê em benê göç kirine. E. Seba em ê helbet qala serpêhatiya we ya muzîkê jî bikin. Ê demam dibêjin muzîk beriya serpêhatiye em dîsa deng dixwazin, meqam dixwazin, ev di dorê de di rêzê de çêhebe ya bi vî şeklî keke Elî belkî bibêjin çejme. Ê bira Elî bira Kerem tu bêje. Kerem keysa. Ez zanim çima bê hevdîn ha. Deng ji deng diyar e. Eynî tamar eynî av. Ne sa tam jî wisa bi eynî. Eynî. Damar eynî me tam jî eynî. Deng xweş xweş bû em gelek spas dikin. Helbet me got kengê belkî vê eşqa evîna ji bo dengbêjiyê dest pê kir em ê qala vê yekê jî bikin ka em bi Mislih re jî biaxivin dema ku helbet beriya niha jî me kiribû mêvan bûbû mêvanê me. Albûm xebatên ji bo vê yekê li ser nê jî bi taybetî vêga niha kijan qonaxê de yê xebat belkî Mislih jî ji me re bêje qal bikin. Hevala canan em jî ser muzîkê xebatê xwe pêş de dibin. Viran em jî me mal anî vir. Pêşiya ez Amedê bûm zaten. Deketim. Te ji Amedê malê bar kir anî virê? Mal bar kir ez hatime vir. Tev ji bo kar bû? Xwedê ji bo kar bû hinekî ji bo ser ji bo muzîkê ji me bandek dem. Ji bo mektebê bû Musê? Hunera xwe pêş de biherim. Ji bo mektebê ez wir bûm berê wir bûm. Vira jî em xebatê xwe pêş de dibin hevalê me Güngör jî ew jî Gelek baş. Tembûrwarekî xweş e. Albûma me dîtiye. Dengbêj de we dibînin. Belê. Bernama dengbêj de em lê nadin niha dî. Ew hevalê me din lê dixin. Dengbêj bi heman wir in. Belê. Ewan re jî zaf silava tişînim tewa re. Dem selam Dengbêjê de yanî deman dibîn wan roja me dîte yanî me çawa performansên xweş. Dengbêjê bi rastî jî gelek yanî hezkiriyên dengbêjê bi taybetî hebû. Lewra Me got yanî dengbêjî ji bo me tiştek pir muhîm e. Yanî em wisa qîmetê didin dengbêjê xwe. Lewra tenê stranek nîne. Vêga dema em stranekî muzîk yan ango em dibêjin em guhdar dikin wê tenê em dibêjin a weke hêstekê wê demê ji me re di dilê me de afirê wê demê em çûn ciyekî yan çi dîsa em vedigerin. Lê belê vir de her tiştê me heye. Tiştê ku heta nehatiye serê me em çi jiyîne hev yan ji her awayî ve çi erênê çi neyînê. Tevî di nava xwe de dihewîne û diparêze. Ji ber vê yekê yên ku vê yekê hildigirin ser wek barekê didin ser milê xwe û heta îro wek ji bo nifşên pêşerojê, ji bo yên din ku ji bîr nekin helbet ev jî wezîfeyeke pir muhîm e. Dema em bibêjin kekê Îbrahîm wek serhatiya te çîroka ji bo yekê kengê dest pê kir? Yanî kingê cara ewil li malan ewilî wisa diciviyan ya dengbêjan? Wisa malekî hildibijartin û li wê derê tev diciviyan şebêka xwe jî dikirin û bi tevî Dengbêjî bi vî şeklî be eceba çawa bû? Dengbêjî xwişka Canan na dengbêjî te got pir kulturkî gerçekte jî xweş e. Hema ez nenim ser xwe tenê yanê em ki her kes em baxlî vî işî ne. Na ez zaro bûm min feqîtî dixwend. Yanê esas diya min ez şandim ji bo meletî. Ji ez çûm em li wir me feqîtî dixwend êvara di camiyê medresê de ji em aciz dibûn me kolam digo. Kolam me gava kolam digo arxadaş milet dihat li serê me tov dibû îcar li wir li wir gundê Tekmanê em dibêjin Çawirma Xelîl Axa. Em li wir çûn dawetê. Em çûn dawetê dengbêj hatibûn kolam digotin herdê li qarşî hev em jî li wir rûniştibûn. Cara ewil te li wê derê Cara ewil e. Ji wan dengbêj yek hevkî yê gundiya nikaribû bi yê din re bigota. Ji ew yek li wir hebû egê ez sax bi ez selam û hurmetê xwe jê re dişînim got îlam got bira feqî bêje. Yanî milet wir got ya feqî kulam got got ya got feqî beyta dibêjin. Got na got ew dibêje. Ez anîm dam min li wir kolan min got min jî ez wer min hêcan girtî ez wisa eyb dikim gundê xerîb bîde feqî. Cara ewil tiştek ser Cara ewil wer ez nizanim ez çer dibim sif ez dizanim ez wer kolan min dibim min çavê min vekirî girtî ez nizanim. Neyse li wir rama xwedê lê bi hecî hebû hecî got bîne ez dam kêleka xwe ez dam kêleka xwe min li wir çend hev kolan gotin ez hatim me da bandê Reso rehmetî bandê Şakiro yanê ez vê me ew dîtine min nedîtine min sif bandê wan dînemîş dikirin. Kewê Ribat, Şakiro. Eynî wer e. Me wer dînemîş kir em diçûn daweta em diçûn arxadaş em bi xwe toplantiya da. Niha jî em terin dawetê gi çavê wan li dengbêjî. Dibê cara ji me re du hev kolan bibe yanê çiqa. Milet vê ra fikrê wan li ser dengbêjî ye. Dengbêjî jî kulturkî xweş e. Yanî ji bo ku tam bigihîje tama muzîkê îlem divê dengbêj hebe. Çîrok bi rastî pir bala min kişand vêga hem medrese dema feqîtî medrese van peyvan dema ku dikevin yek tûrikekî wisa pir tiştên xweş tê de derdikevin. Lewra çanda me ya medreseyan jî pir kevn e kevnare ye. Vêga medrese bi meletî wisa hewl dide malbat. Vêga dema gotine ya feqî ew ê ça bi dengê xwe. Lewra vêga feqî wisa bi taybetî jî dema ku wê Quranê bi wisa adeta melodiyek xweş dixweyînî ya ji xwe deng tê perwerdekirin wê demê de. Dengê feqîyan jî wisa pir xweş e ji xwe şagirtan feqîyan. Hem ji wir de ji xwe gere ne sa şaş nebana û careke din ve ji xwe bingeh da malbatê de çêbûye. Feqîtî dengbêjtî tersê hev tê. Ji gava em hin feqî bûn him jî me lor kulam got. Milet yanê li min şaş bû goya va va feqî bû go bira va ne bi feqî go bira va bibi dengbêj. Erê erê. Min jî min jî dewam kir. Kek Îbrahîm bû dengbêj. Esas birê min ê mezin ê Recep abê mamoste wî bêriya min digot. Wî da çîrok, kulam ya Mem û Zîn meseleya Çîlî Osman digot. Ew hinkî da ji min meztir bû û hinkî da dengê wî jî pir xweş bû. Wî jî e gava em diçûn dihate ji dawî de jî em her du derdiketin qarşî hev. Pir xweş bû. Dîsa saygiya min jê re hebû ew ji min meztir bû min devamlî jê re saygitî dikir. Ji ber ku mezin bû. Lê ya meraq dikim malbat çi lê got yani dê bav bi vê şiklî yani bi vê mebestê şandiye lê. Dê bav diya min xalê min ê yek kulam digot esas dengê diya min xweş e. Diya min kulamê xweş dibêje. Ay dayikên me. Dayikên me ji ber ku pir kişandine, pir elem û janan kişandine ji xwe ew dengê wan de jî wê yekê meriv hîs dike zêdetir bile wisa hîstiyar e dengê wan. Negotin çi? Gotin kurê min lawa me ji bo tu bî mele me şand tu bû dengê. Wisa. Wisa gotin. Wele wisa. Diya min hela ji dibî diya min hela ji dibî divê min tu şand meletiyê tu çû bû dengbêj. Dengbêj jî rehma Xwedê lê bi bavê min bi li yê we giştika bû jî bavê min rehmet kir. Digot dengbêjê me kurmanca digot feqîr in birçî ne yanê birçî dêrken ez bi xwe qurûr domîş dikim yanê feqîrî malê dunê li dunê dimîne yan li dengbêjtî baş qey gava em derê cevatkî cemaetkî vedikin Gi milet ji min re saygî dike yanî ez jî gişka re hurmet dikim saygî dikim. Yanî ji vê dinyayê belkî birçî ne lê belê nemir ew in, hunermend in. Yanî em gava derê daetkî vedikin mutlaqa çavê gişka li me yanî gi ji me re çer saygî dikin em jî ya re zarokê ji di kêleka me rûnê bêya bêje ji min re kulamkî bêje ez dibêjim. Mêrik ji Diyarbekirê ji Farqînê têlefon dike dibê xalê î bû tu xwedê ca ji min re kulamkî bê ez terim Ji malê dertên terin dikevim erebê jê re kulamê dibêmê çima qelbê wî neşkê bira nebê yanê tu xwe mezin dikî. Yanê va. Ew hunermend rast e yanî li hemû deran tenê ne dengbêjê me yanî belkî kêmasiyan siqintî dijwariyan dikişînin lê belê yê ku piştî ku em bêjin mesela koç bikin jî ê ku nemir bin ê ku tên her tim jîn jî dîsa ew in. Yanî qîmeta wan her tim di civakê de heye em vê yekê bizanibin. Em bi stranekî dewam bikin. Sohbeta xwe em Eman eman. Eman eman dil çetin e wermin. Eman eman. Ay lo dilo. Eman were eman were eman were le hoy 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 Sebrê dînê bira xweza mala me cinarê mala we bî. Gava serê sibê zû radibî diçî kêf û seyrê danê esrê difitilî çavê em li qesr û qametê te dikevî. Êvarê difitilî çavê em ji xwe re rêka te bî. Merheba Be dilê rezî kal bû em pîr bû li me Elaqet nebî Divê sebrê dinê gelo tu çiqas rindî tu bedewî Ez ê derketim zozanê jorîn gelo li ve li me. Malxerabî gelo tu çiqas rindî tu bedewî Malxerabî ez ê bi tekim rebî dihevîne gelo vêspengî ez ê nexweşim nexweşê navcî û nivînê me. Tu qasekê bordama qazê bi meşa quling meşke were elê mala mejî muaxayê Bira Xwedê Rebê alemê miradê miraz xaza biqedîne mirazê gişka hasil bike bê mirazê mi bo elme elê min û te jî muaxayê were elme elê sebrê dînê Peki tu altında xwe bêne xwe spas xweş em spas dikin walla ji bo vê şaha muzîkê. Kekelî çîroka te ji dijbe ya pismamê te ya te ji bo kî yanî Ba te jî bi armancekî din tiştek wisa heye, çîrokeke wisa jî bi te re heye. Serpêhatiya te çawa dest pê kir? Çîroka min û Îbrahîm em bi hev re dihata li gund dihat dibû dibû dengbêjê yekî xwedê rehma xwe lê Hecî Hecî ma Sofî digotin. Ez bûm dengbêjê wî ew jî dengbêjê yek din ê. Ya me qarşita ew ku me hev bi hev qarşî hev digot. Wek dijberê hev dû. Erê. Kî ye zêdetir baş bêje, kî wisa bihêsir. Wisa dengbêjê de dibe carna digotin heta mesela şebeqa hin dengbêjên me û yên wisa navdar rehma Xwedê li wan be, Xwedê wan bi rehma kerema xwe şad bike. Rast e, daweta de heta dawet dengbêj neyan yana dawet nedikirin. Erê. Yanî rehma Xwedê lê bi bavê min ji min re digot, digot xêra xwe ez ka tu di zemanê me de heba. Dawet apê me hebî sê ro dawet neçû ji bo dengbêj. Sê ro neçû. Ji min re anlatmiş dikirin. Gerçi vê dawê de em diçûn daweta da vê dawê de teyîb derketibûn ya. Mesela ban di dawitinê diçûn dînemiş dikirin di oda de dengbêj hebana digotin. Tu nebana jî wiqa pir ewk nibû. Yalnız berê zemanê berê dengbêj nibana bê dawet nedikirin yani. Îllem şert ew e. Îllem şert ew e. Govend jî tune dîlan jî tune. Bûk û zava jî tune. Aynî wisa. Berê berê erebe tune bû bi Bi hespa. Bi hespa diçûn. Bi hespa diçûn. Bi hespa diçûn daweta. Ya ew tu vay qey bîra nas wextê me de ya teyî bi pîliyê bûn. Kasêt tavêtin ban tavêtin teyîbê. Ya li wexta li qarşî gundê me dihatin deng didanê digot dawet hat. Ê bi pîl. Erê lê bi pîla teyîb. Pîla wan diqediya di nîvê rê de. Pîl diqediyan me îcar di kelan de me didan ser agir sor dikirin. Yanî em pê re uğraşmış dibûn bir türlü me. Ve qe nedibû. Rast. Vê dawê de cîran hat em nîkî ketin rehetî. Cîran. Cîran yanî elektrîk. Erê erê çaxa ceyran hat îca hûn rehet bûn. Kek Elî Mislê hûn sohbeta çi dikin? A repertuarê min dikin. Ez bi kekê Îbrahîm re diaxivim goyê min jî li we ye a dibêjim. Gelek baş e. Teyp vêga em dibêjin bi rastî jî teyp jî wek dîsa qonaxeke girîng ya muzîka kurdî ye. Yanî çawa ku piştî ku teyp wisa derketin wan qesetan dema em dibêjin hin caran em dibêjin mesela ez rahat dikim wekî koleksiyon dibêjin ya ji bo ku neyê ji bîr kirin pir wisa tiştekî xweş bû. Çawa qeyd kirin, hewl didan wê demê yanî hûn gihîştin wê demê jî. Çawa bû, çawa hîs kirin? Mesela gava dengbêja Kulam datin em datin me jî band man tijet kirin danin teyîbê xwe danin ji gund min da dihatin da danîn wê derê ji me kulam digot wan digirtin qeyd dikirin bandê xwe teyîbê xwe digirtin diçûn. Çûça nazan ew jî bulunmuş nêdibû ha teyîb jî bulunmuş nêdibû. Nesa. Digeriyan li gunda digeriyan teyîba kê rind diye zaten yani digeriyan lê digeriyan teyîbê bibînin. Bavê min li Lîbyayê bû, bavê min zû teyîb ji me re anî. Daya mala zaro bûn teyîbê me hebûn. Di gunda yani ê ji Lîbyayê de. Wisa be hemû kes vêga li mala we diciviyan. Eynî wisa. Na mala wan vêga teyîb heye. Ewilî wisa bû. Niha jî o wextê me de ew tune bû yanî sena sala 84 a de 1084 a de ev kat gundê me. Elektrîk hat gundê me. Ceyran heye çaxê. Ceyran tune bû. Heta wê çaxê pî bi teybên pî. Fîlê bi qazaxê û bi lambê em yaşamıştibûn. Loksî digotin erê. Ema miletê berê pir ji hev hez dikirin. Pir eynî te digot qey malek e. Ne wisa. Înan kî em 15 mal bûn 20 mal bû gundê me te digot qey malek e. Na tu tere ew lezeta berê em nabînin. Ew di mala xwe de ne. Dibû êvar, dibû êvar bi tu milet kişik li odekî tov dibû. Sohbet dikirin, qisedan dikirin, kulam digotin. Esa ew hem dibûn teyp hem dibûn televîzyonê û xwe bi xwe dibûn. Na na tişkî wer nemayî na tişkî televîzyon derket her kes mala xwe de qe kes nar kesî. Her tişt divê tama xwe de be ne sa yanî bi tam be. Wele nizam ez na ez yanî tişkî bêjim. Nizam milet pê de hebkî dertê feraqetî hinkî ji hev soymiş dibe. Yanî sankî zengîn dibin ji wî yê. Berê feqîrî bû em daha tişt bi me tunebûn wer bi me xweş bû tişkî heba em gi bi hev re tov dibûn. Yanî di nav wê dema ku tunebûnê de tiştek derketina bi qîmet dibû, qîmeta wî zêde dibû û bi wê qîmetê jî dîsa qîmeta ku dan hevdû jî zêde dibû û wisa diciviyan rastî jî dema qal Tê kirin. Helbet em jî parkê gihîştin wan deman wan rojan lê belê tama wan rojan ti ek yan cî nagire em dikarin bibêjin çi her tişt pêş jî bikeve. Mislê ka ji kê derê heta kê derê dibînî ve ji bo ku tu qeyd bi teyban di bin teyban qeyd bikin çawa hevdane çawa wê kêfxweşiyê wê kelecanê niha vêga albûman bi hêsanî ne sa tu qene tê qeyd kirin. Tiştê tiştê piçûktî ji bîra me re zû zû nare. Ne sa. Şamiş bûne. Dema tu sa dibîsî çawa tu hîs dikî. Dengbêj Îbrahîm re Albûma nû înşallah em ê pê re çêkin. Albûma min e dudiya jî ya min e enstrûmantal. Heta salekî ez niha ser min xebatên dest pê kiriye. Em ê derxin. Gelek baş e. Ê haydê beriya albûmê wisa be em stranekî bêjin. Em jî vê der albûmekî ava bikin bi stranan. Rast. Keçi dinim gonçam elinde Lê te nabînim Lê te nabînim Ez berdinê digo gul sor bûne Lê naxetînim Lê naxetînim. Tu car dila lê nahebînê lê nahebînê. Ez medînêm goneşto zozan lê wez geriyan wez geriyan Dînê heyran digonda beriz bira lê dawgerandim dawgerandim Êtîm dînê diwan xîzê gunde pir xweşik û pir rind dikin heyla dînê xortê gundê lê mehelandin Mehelandin Hawer were hawer were hawer were hawer were Derdê dila lê pir giran e pir giran e. Pir giran e evîndar no ev stran ji bo we bû. Erê wellay derdê lê yanî erê derdê dila giran e lê belê malzeme dide binê tiştê wisa xweş berhem çi em bibêjin çi muzîk ne wisa melodiyan stranan bi xêra em bêjin wê derdê diran giran dema ku em dibêjin derdikeve ev jî ji bo wan wek em bêjin stranê gelê xweş bû lê muzîk heman e eynî ye Gelo gotin hatine guherandin wek li min a mesela Karapetê Xaço çiqa xweş digot. Bes. Erê erê. Her kes her kes Li gorî xwe şîrove kiriye. Dibêjin ya yorum. Erê li gor xwe şîrove kiriye. Her kes yorum kî ayrı. Pir xweş e. Pir xweş e. Yani wisa muzîk dewlemend e dikarî her alî ve wek şîrove bikî wisa be. Gelek xweş e. Yani her dengbêjik her sedakik ayrı ye. Her kes ayrı ayrı dibe. Her ziman ayrî ye. Pêka gelek stranên ku tên gotin ku mesela ber bi ji bîrkirinê ve dema ku em dibêjin ji bo her tiştê ev yek derbasdar e eger me li bikarnêne yan nexe bin qeydê. Mesela bawe jî heye we qet dinivîsand mesela digo ev stran bira neyê ji bîr kirin. Yani meriv di hişê xwe de çawa digire lewra. Yani adeta em bêjin wek deryayekî ye hefza meriv yan ji hişê meriv ku meriv wisa qeyd bike Û wisa bê ji ber ya yanî dema ku em bêjin ku di derekî de hatibe nivîsandin meriv nexweyne. Qet wisa dijwariyek we dikişand yan wisa Nivîsandin me bi xwe ew ji qabiliyeteke. kesinlikle ez ne nivîsandi. Yanî eşq, kolam kî em bên mesele îro me ji cîkî bibîsta me ew kolama ema kêfa min bata ez wê kolamê te digo qey yanî 20 senaryo de em bên mesele tu dibê binivîsîn ya. Min digo qey ew kolama yanî di hişê min de hatî serê min, min desta hîn dibû. Yanî mesele kolamê Şakiro rehmetî ez ji jorê bîr bi tunê û giştika dizanim bêjim. Mesele yanî bê xelet. Mesele kolam eşq tune bi, kêf tune bi, bütün kolam giyek in. Sonuçta mesele de Elî kolam bi got ya dinê ji tu dibê sonuçta gi hevdu dibîne. Yanî hevdu dibîne mexsed çi? Yanî sonuçta yanî eynî tek tu dibê qey kolamik. Yanî însan kî acixlî, meraq, dil, hinek însan ji acîya mesele hinek însan tiştê hatî serê însana her kes di anegoreyê xwe de ew kî xwe dikişîne. Ne wisa. Bi te te guhdar kir. Bijî saet xweş em gelek spas dikin bi dengê we bi hatina we em gelek kêfxweş bûn baş e ku hûn vê derê bûn em ê xatir bixwazin ca dîsa em helbet ji bo vê şahiya muzîkê helbet ji bo dengbêjiyê jî em spasiyê xwe bilêv dikin temaşevanên şa îro em li ser muzîka kurdî wiha bi vî şeklî bi van dengên xweş Dema ku em bêjin me sohbeta xwe xemilan sibê jê em ê li ser sînemaya kurdî bi mêvanên xwe yê hêja re biaxivin. Sibê dîsa saetê me dema ku bibêje neh em ê ji we re bibêjin roj baş vî qasî bi xatirê we.